Di heya masalek de ji ber binpêkirinin artêşa Tirkiyê der mafênişteciyên Rojavayê Kurdistanê de. Li ser dirêjahiya sînorê, 37 sivîl bûne qurbaniyên êrişên cendirmeyên sînorê Tirkiyê. Li herêma Efrînê di heya masala Bûrî de û taniha artêşa Tirkiyê bi dehan caran destê werdan di axa herêmê de kiriye û li gorî hincêderên xwecihiyê. Leşkerên Tirk taniha bêtirî 14,500 darên zeytûnê yên Efrînê bi armanca avakirina dîwarê sînorî têk birine û li gelek deverên sînorî destê werdan di baxçeyên welatiyan de jî kiriye. Ji aliyekî din ve topbarana Tirkiyê bi ser navçeyên herêma Efrînê ve di heya masalekê de gelek qurbanî ji sivîlan li pey xwehiştiye û li gorî zanayariyan ji sala 2016 ve û taniha bêtirî 28 welatiyên sivîl li herêma Efrînê ji ber topbarana Tirkiyê jiyana xwe ji dest dane. Her wiha nehşervanên YPG, YPJ û hêzên Esayî jî di heman êrişan de jiyana xwe ji dest dane û bêtirî 33 welatiyên din di nav wan de zarok birîndar bûne. Tezanîn di heyama Gulana sala Bûrî de, artêşa Tirkiyê destbirakirina darên zeytûnê yên herêma Efrînê kir û ji wê demê ve û taniha bi hezaran darên zeytûnê li deverên sînorî yên herêma Efrînê bi taybetî li navçeyên Cindirêz, Şiyê, Bilbilê û Şira hatine rakirin bi armanca avakirina dîwarê sînorî.